Ez cewazim, ez cewazim, şemî xelka ez cewazim, ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Ez cewazim, ez cewazim, şemî xelka ez cewazim, ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Ez cewazim, ez cewazim, şemî xelka ez cewazim. Ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim, bi helbest û bi awazim. Ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim, bi helbest û. Guhdarên hêja û delal, ji dengê Hêvî FM dema we xweş bê. Ez Diyale Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji bernameya Ez Cêwaz im. Guhdarên hêja, mêvanê me yê vê xelekê ciwaneke ji bajarê Dêrikê, navê wî Serhed e. Serhed cêwaz e di warê lêdana amûra tembûrê de. Dem baş Serhed. Dem baş. Serhed dikarî xwe ji guhdarên hêja re bidê naskirin? Ez Serhed im ji bajarê Dêrikê ye. Ez li Tembûrê didim. Ez endamê çand û hunera Dêrikê me. Min cihê xwe di muzîk û dîlan de girt. Ez tembûrê didim. Ev neh meh e ez li tembûrê didim. Ji xeyra amûra tembûrê tu dîlanê jî dikî? Ez dîlanê jî dikim. Serhed em dîsa bi xêr hatina te dikin. Em dixwazin tu ji me re bêjî ji ber çi te amûra tembûrê te neqandiye ji xwe? Ji ber ku amûra tembûrê amûrekî kurdî ye û her hunermendê kurd amûra tembûrê vegirêdayî ne. Xwişka min jî got min here tembûrê û ez hatim tembûrê. Tu ji piçûkayî ve te kêfa te jê re tê yan bes tu ji wexta te gotiye ez hem xwe fêrî kêfa te jê re ye? Wexta ez hê kiçik bîm ji piçûk jî bîm keyfa min ji tembûrê re dihat. Min dît va hunermenda ser televîzyonê lê da keyfa min jî jê re dihat. Serhed te ji me re got ev neh meh e tu xwe fêrî amûra tembûrê dikî. Te çi astengî heta niha di rêxistina tembûrê de dîtine? Xwedê astengî hebîn me destpêka fêrbûnê astengî gelek hebîn. Yanî heta tiliyê me ser vebî me meqamat û ew em fêrî meqamata wa bîn. Gelek astengî hebîn û niha jî carna em astengî nadibînin. Em niha piçkê fêr bûne em ez û xwe astengî gelek li cem min nemane astengî. Ez piçûk bîm wexta ez hatim dewrê, dewra fêrbûna tembûrê. Bica tembûra min ji min dirêjtir bî. Hevalê min henekê xwe li min dikirin got çawa destê te digihê. Min guhê xwe nedawa. Got min herin bixwîne min min dixwend jî û min min ji xwe re li tembûrê ja. Min wextê xwe hêlîşt vale min li tembûrê jî ji xwe re da. Serhed niha tu çi me re lê bidê? Ez muzîka Şehîd Hogir ya Vîna Dilê min de. Tilî bimînin li dinê Serhed. Spas. Ez cewazim, ez cewazim, şemî xelka ez cewazim, ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Ez cewazim, ez cewazim, şemî xelka ez cewazim, ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Ez cewazim, ez cewazim, çemî xelka ez cewazim. Ez cewazim, ez cewazim, bi helbest û bi awazim, bi helbest û. Serhed dikarî ji me re bêje kî bêhtir hestiya te xurt dikirin di warê fêrbûna te ji amûra tembûrê re û ji dîlanê re? Xwedê bavê me ez got min here tembûrê û gelek hevalên min jî got min herin tembûrê. Û min seyreva hunermenda dikir. Hunermend Mihemed Şêxo min wextê min dît ew li tembûrê de min digot vê ez bim tembûrvanê. Û tembûra te kî ji te re anî? Tembûra min jî bavê min ji min re anî. Te ji me re got amûra te ya tembûrê bavê te ji te re aniye. Cihê amûra te ya tembûrê li mala te tu li ku dê dihînî? Xwedê ez dikim çamtoyê de û ez deynim wê dê. Ne birayim bê ez nahelim kes rajî. Çiku birayim jî lê de birayim lê nedaba min nehêlişt ew jî rajî. Yanî tembûra min gelekî li cem min asayê bilind e. Yanî te em dikarin bêjin hevala te li malê tembûr e. E. Serhed tu çawa wextê xwe dinezimînî di neqema amûra xwe ya tembûrê de û di neqeba xwendina te û dibistanê de û derketina te ya ji derve? Dê ez sibeha ji xwe re derdikevim ji derve cem hevalê xwe. Nîro ez ji xwe re li tembûrê dim heta êvara û êvara ez dixwînim, ez muzakeratê xwe wa tiştê xwe wa hewz dikim. Serhed tu hefteyê çend roja tu xwe fêrî amûra tembûrê dikî? Destpêka min xwe fêr kirî rojekî ez hatim rojekî nedihatim rojekî dihatim rojekî nedihatim mamoste digotin bes niha ez koma kulîlkê Kurdistanê re ya bajar Dêrikê re lê dim ez sêşema û çarşema têm ware lê dim. Em dikarin bêjin tu heftiyê du roja tê? Heftiyê du roja. Serhed tu carna tu di ahengna de yan îhtîfalatna de tu pejdar bûyî? Na ez hê beşdar nebûme. Tu dixwazî pejdar bê yanî? Ez dixwazim beşdar bim erê. Kan hate çi ji me re lê bidê Serhed? Ez dixwazim yekî diya Mihemed Şêxo diyarî bal xwe bikim. De kerem ke lê bide. Dest û telî bimînin li dinê. Spas. Ez cewazim çemî xelka ez cewazim Ez cewazim ez cewazim bi helbest û bi awazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Deng û rengê min gihêj cîhanê, ez hunermend im wek teyrê bazim. Ez cewazim, ez cewazim, çemî xelka ez cewazim. Ez cewazim, ez cewazim. Bi helbest û bi awazim Bi helbest û bi awazim. Serhed ji xêra amûra tembûrê te got ez xwe fêrî dîlana dikim û ez dîlana jî digirim. Dikarî ji me re behsa dîlanê xwe jî bikî? Em gelkî hej dîlana jî dikir. Em destpêkê de muzîk de bîn dîlan çawa mamosta ji me re beşek dîlan çêkir ez çûm ez çûm dîlan de. Û bavê min got li tembûrê dî lazim e tu li muzîk de jî ba min xwe kir her dua de muzîk û dîlan. Yanî niha wextê ez dîlan dikim ez. Dilê min mirtah dibe yanî weke şehîdviyan dibêjin wextê dîlan digirin bask dibim û difirim. Ez jî wextê ez dîlan dikim ez bask dibim û difirim. Em karin bêjin bêhtir di navbera amûra tembûrê û dîlanê de bêhtir keyfa te ji kîjanê re tê, bi kîjanê mirtahtir î? Keyfa min ji tembûrê re tê. Yanî ez tembûrê ez nadim tu tiştî. Tu rojê tu çend saeta li tembûra xwe didî? Xwedê di dua siya welê. Wexta ez mînim valê yanî ti şixulê min nebine ez xwe re li tembûrê didim. Serhed, weke te ji me re got tu rojê di sê saeta lê didê. Tu çawa tu dikarî bi nizmînî di neqeba xwendina xwe û lêdana tembûrê de? Ez nîro li tembûrê dim û şeva ez xwe dixwînim. Wextê medrese xilas bê min re ferq nake ez nîro jî lê dim êvara jî lê dim. Serhed, kêfa te bêhtir ji kîjan hunermenda re tê? Hunermend Mihemed Şêxo keyfa min gelkî jê re tê û hunermend Zozan. Tê niha çi me re lê bidî Serhed? Ez strankî lê bidim strana Mêrvano. Dest û telî bimînin li dinê. Serhed tu dixwazê di warê amûrê de tu bê pasportê de yan tu dixwazê bimînê ke hîwayet cem te? Ez dixwazim tê de bim hunermendekî weke Mihemed Şêxo wa bim pispor tê de. Û wekî dî tu di nahiya xwendina te de tu çi dixwazê çi bixwînî? Ez dixwazim musîqa bixwînim. Û hêviyê te çi ne di rojê pêş de? Ez dixwazim mezin bim bim hunermendek û ez dixwazim azadiya gelê Kurdistanê çêbe û her çar parçe dibin yek û ez dixwazim zimanê dayikê zimanê kurdî nê hemî gela de pêş bikeve û her kes xwe fêrî zimanê kurdî bike. Hêviya me jî ew e. Di dawiyê de berî em bernama xwe bi dawî bikin em dixwazin careke dî em dengê amûra te ya tembûrê bikin. Tê çi ji me re lê didê? Dest û telî bimînin li dinê. Spas. Di dawiyê de Serhed em gelek spasiya te dikin ku tu me re peşdar bûyî di bernamê de. Spas xweş. Ez jî spasiya Hîvî FM dikim û spasiya mamostê xwe ez fêrî tembûrê kirîm dikim mamoste Erdelan û gelek silavên min ji hemî mamostê min re hene. Saeta Hîvî FM xweş ji ber ku bernameyekî welê xweş ji çiyekî mewhîbayî hebe dikare ji xwe re pê re Lîqayekî çêke û ji xwe re pê re mewhîba xwe derxê ji alemê re nîşa alemê bikê. Spas. Careke din em spasiya te dikin. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xwe ya vê heftiyê ji bernameya Ez Cêwaz im. Heta xelekeke din û heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de. Ez cêwaz im. Ez cewazim şemî xelka ez cewazim Ez cewazim ez cewazim bi helbest û bi awazim Ez cewazim ez cewazim şemî xelka ez cewazim Ez cewazim ez cewazim bi helbest û bi awazim Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê bazim Deng û rengê min gihêj cîhanê Ez hunermend im wek teyrê bazim Ez cewazim ez cewazim Şemî xelka ez cewazim Ez cewazim ez cewazim Bi helbest û bi awazim Bi helbest û bi awazim Ez cewazim ez cewazim Bi helbest û.